Belê. Diyar e ji kevin de heta vî demî jî ev şêwazê hilgirtina berhemên xomalî yan ku fêqî, zerzewat li bin erdî ya berdewam e. Yani ji kevin de serdemê bab û wapîra xelkê Amêdiyê bi taybetî gundan hind berhem li werzê payîzê yanî heta vî demî rakirîne bo werzê zivistanê. Diyar e şêwazên cuda cuda hebûyne. Yanî bahra pitir erdê vê deverê bo hindê bi kêr têt ku bişên yanî hind bi rêka bi kar bînin ku ev berheme bo zivistanê bihête bi kar înan xwarin. Yanî yek ji wan kesên ku ji kevin de ji bab û babîrên xwe girtiye kanê çawa ev şêwazê helgirtina xwarinan rakiriye. Niha mêhvanek li dev min heye Seyfullah Xelîl ku ew dizanî kanê ev şêwazê çaye. Kak Seyf dem baş. Ji kevin de xelkê Amêdî ev berheme rakirîne. Erê çi şêwaz ev berheme dihêne rakirin bi berheme? Demê we baştir yê hemî bîner û bîserên Kurdsûd News. Bêguman devera me, devera Amêdiyê devereka bi nav û deng e bi tiştê xomalî. Bi taybetî eke em bêjîn berê xwe bideynê devereke giyanewera mişe xwe dan dikin. Berhemê va giyaneweran jî em şên di vî werzî de ku werzê zivistanê ye Bi şêweyekî ye ku dibêjin yê tendurist tête rakirin, tête bin axkirin, tête texlîfkirin û bo hindê ta ku vî werzî sûdekê ku dibêjin li henê tenduristî jî baştir e. Ev cûrê meselen dibêjin penîr yan ja jî tête helgirtin bi şêwazekê tendurist ku tête danan wek gûskekê û derê wî tête girêdan yan jî tanekeyekê dê kene tê da û derê wî girêdan û bin ax ken ev e layenê tenduristî ve jî zor giringiya xwe heye. Her wesa me çendîn cûrê tifêqî teyn ew jî vî şeweyê têne helgirtin. Taybet wextê meselen werzê payîzê de çilî tête birîn, tirî tête çinîn ev tiriye wîşî wîşî tête helgirtin û tête danan mabeyna ser dareka bilind wekî hêzêlekî dibêjin tête çêkirin ev hêzêlke û ev tiriye tête danan nîveka vê hêzêlê de û çilî ser tête danan Da ku baran lê nehêt û ne pîj bîtin. Di vî wextî de em tîne derê û faydeyekî gelek gelek yê baş tama wî jî her wekî xwe dimînîtin. Her wesa hirmîk, her wesa beh. Ev e hemî bi şêwazê kurdewarî ku serdemê bab û bapîrêt me vî şêwazî tate helgirtin. Hem layenê tenduristî jî heke em bên sekeynê pitir eku dibêjin tenduristiya xwe ye hey û giringiya xwe ye hey. Ta ku vê gavê jî vî serdemî de jî Li deverê me ev şêwazê helgirtina vî kel û pelên kurdewarî çi eku dibêjin berhemê giyanewerî bîtin çi ku yê kiştûkalî bîtin vî şêweyê tête helgirtin û û sûd jê tête wergirtin bi wezê zivistanê. Yanî tameka taybet heye ew. Bêguman eger nûke jî bîniye derê dê tu bêjî nûke yê hatiye çinîn her tama xwe ya taybet amay û zêdetir jî û giringiya xwe jî planê tenduristî ve Pitir fayde digehîn te mirovî. Zor spas. Belê, eger wiha diyar bike yanî ev erde bo nimûne gundê Bêbadê ye, bo nimûne gundên Diyêl rexê Nihêlê ye yan ku şênbêjîn devera berê Garê. Bahra pitir van erda yanî gelek berhem dihête rakirin jî yanî li jêr erdê wek diyar jî kirî ku ew tama vî berhemî jî her wek xwe dimîn. Tin eger wiha Diyar bikin ev hemî yanî reng ev êk ji wan gunda bîtin rez û bax helvêrene gelek nav hewşên malên xwe radikin niha bara pitir ya vê xelkê ev şêwazê kevin yanî hem bi kar îna yanî ev berheme jî ev ê dihête rakirin bahra pitirê her yê van rez û baxa ye yê van zeviya ye yanî li van zeviya dema ku werzê havînê yan ku Werzê payîzê berhemekî diçînin ku demê wan pê gihiştinê dihêtin. Ev berheme bahra bite her yê van rez û baxa ye dihête rakirin li jêr erd. Yanî gelek cihên nêzîk ku em şên bêjî nêzîkî malên wan e, hewşên wan e bi xwe radikin bo werzê zivistanê ku nêzîkî heyva du ev berheme dihête rakirin. Belê. Bexwa Dildar li lay vaye. Waye Dildar جۆت لێمانە وایە؟ چونکە لای ئێمە یەک باران و تۆفانێکە و لە لای تۆ ماشەڵا ئاسمان شین شینە. ئینشەڵا ئەو بارانی بەڕەحمەتە بێتە ئامێدیش. ساردە. حتا بە بەس پلێن گەرماتیە گەلەک داکەتینە یعنی کەش و هەوایە تەزیە ئامێدیە. دەست خۆش بێ دڵدار سواز بۆ زانیارەکانی تۆ.